رادیو دنگیگن دنگی توی هاواتیا شنوندگان و چنل رادیو دنگ گلدن باشگودارن هجای رسویه که طبق 2024 شمیلی بروکسل ساعت 13 لامده 14 امنو چینی رو پیشکش بکندن دم آزادی ریبر اپویه گرلین آزادی کردستانی لحفتانی متینا و زاپیلی دجا ارتشا ترکا داگیر کرد چالاکی لدارخستن ناوندر آگاندون و چپمنیا هپگه بداخویانه که چالاکی انداوی ین گریلا و ایریش انداگیر کریا دولتا ترک راگهاندن هپگه دیاردکه گرلین لحفتانی متینا و زاپی چالاکین به باندور کرنه وان آگاهیان ده لهرما حفتانینه 28 طباق گرلین داگیر کرن لقادا بکتوریا خستن کنترولا خوده پاشه به تاکتیکا سابتاجه لواندان ده چالاکی که داگیر کرک بگیرانی بریندار بو لهرما میتینایه 28 طبقه داگیر کرن هولدان لقادا برخودان یا گولکا پیش و بچن بون هدفها گریلایان ده انجام دستوردان گریلا اف تفگر داگیر کرن هاته رواستاندن لهرما شهید دلیل آروژاوای زاپه 27 طبقه لقادا برخودان یا آمدیه گریلایان بچکن گران لدیج داگیر کرن چپر چیدی کرن چالاکی کرن هر وا داگیر کرن کو هولدان انقاذ وسایط عسکری یا بتیپا تویت راکن بون هدفها گریلایان ده سی طبقه داگیر کرن لدیج داگیر کرن لوی قاده بچکن گران 8 چالاکی دارخستن 28 طبقه لقادا برخودان یا گرک بهار جی درب چپرک داگیر کرن هات قستن سویه که طبقه جی لقادا برخودان یا گری اف ام کامره که موبس و پروژکتور کات امها کرن هپک دوام داخیانی خود تکیلداری ایریشن دولت ترک و سو جمعی شهر جی وان آگاهی آنده 27 29 و 30 طبقه ارتشا ترک لدیجی تونل شهر گری اف ام وجودی 4 جاران تقمنی قدخی کری بکارانینه و که دندنا برا 27 و 30 طبقه ده لقندیل گریشی جیهان لخاکور که گری قله کندکولا شهید شریف سنینه لولان و بربزنه لمتینا قادن شلازه سر متینا و بشری لروجاوا اضافه گری بهار و لگاره جی قادن میرانه مام نچیر هفته باخ گری کن دشتا کافیا یک ماله سه داره دیرک درشه گری عگید و کانی سارکه چلو نه جاران ببالا فرن شهر هاتیه بمبا باران کرن دی سال دیجی قادن سر متینا لولان گری شکفت گری شکیف شهید شریف و سنینه ایریشم به هلیکوپتران پیک هاتیه Tevdem Kurt Tekinguyi şoreşgereki be hampa bu tevgera cevaka demokratik tevdem bida xuyane ke şehit buna Tekinguyi eşkerekir. Tevdem Kurt İsmet Ümer bin Asnav Tekinguyi xwedi kedeke suudu salane li Bakur Ruşatê Sûriye xebatên tenduristiyê dimeşan. Rêheval Tekinguyi li bajarê Şirnexê ji dayîk bû li dijî faşîzma dewleta Tirkiye li hemberî gelê Kurd di sala 1992 duduan de tevlî nava refên gerîla dibe. Di sala 1996 de derbasi qadarê berapo bû û piş reweke milîtanekî apoyî li her qada berxwedanê weke Behdînan, Botan, Mêrdîn, Qendîl, Rojava û Şengalê têkoşîn kiriye. Tevdemê got di sala 2014 de dema ku çeteyên Daişê êrişî Rojava kir li ser banga rêberapoya seferberiyê Rêheval Tekin bê dudilî berexweda Kobanê û weke fermandarekî xwedî ezmûn di eniya herî pêşteşer kir. Piştî têkbirina çeteyên Daişê di xebatên tenduristiyê de kar kir. Li 19 tabaxa 2024 de dema ku li bajarê Qamuş li xebatên tenduristiyê didoman de encama êrişeke hovane ya dewleta Tirka dagir keriya bu balafirên bê mirov tevlî nava karwanê Nimirên Kurdistanê bû. Tevdem ji malbata şehîd û gelê Kurd sersaxî xwest û nasnamayê şehîd wiha eşkerekir. İsmet Ünver bi nasnav Tekinguyî navê dayîk Sabiha navê bav Mehmet li Şirnexê jî dayîk bûye di 19 tabaxa 2024 de li Rojavayê Kurdistanê şehîd bû. Van Fazel Muhammedi ya ji Afrikaya başûr got divê li qada navnê tevî çalakên mezin werin li tarxistin. Fazel Muhammedi li Afrikaya başûr hevserûka koma xebatên mafê mirovan a Kurd e. Derbarê têjdagiran a li ser rêbera potê koşina li dijî têjîtê û pratika li Afrikaya başûr a li hemberî
apot herndende jî ajansa Nujin Hayraxevi Fazella Muhammedi bi bir xis Afrikaya başûr ji avakirina aştiye ne hêsanbû got li gorî min tişta herî bihêz ali Afrikaya başûr hevkarî û yekîtî bû di encama têkoşînê de me mafê azadiya îfadeya azadiya xwerêxistinkirinê kî çi bixwaze wê hilbijêre bi dest xist ev li ser navê mafê mirovan û demokrasiyê geleke girîng bû parêzvanê mafê mirovan dibêje eger zalim li wê guhdarî nekin û perspektîfên wê red bikin hûnê neçarî têkoşîna çekdarî bimînin û wiha dewam dike her şervaneke azadiyê li paydoza xwe ye Abdullah Öcalan rêberê gelê Kurd e Nelson Mandela jî weke hûn dizanin rêberê Afrikaya başûr bû bêguman Öcalan jî weke Mandela dîle ramanên wî û pêşniyarên wî yên ji bo civakê hene di navbera wan de gelek aliyên ku dişibin hev hene her du rêber jî ji bo azadiya gelê xwe bê tereddût têkoşiyan Fazella Muhammedi diyar dike ku ji bo azadiya xwe bibin serî pêdivî bi çalakên siyasî mezin û nav netewê heye li gorî qenehata min têcida li ser Birêz Öcalan jiya Mandela zêdetir e û xirabtir e lewre nahêlin parêzer jî biçin bavî Mandela tu carî bê parêzer nemabû Öcalan 26 salin kesî nabîne û di girtîgehê de têgirtin kampanyaya ji bo azadiya Öcalan dikare ji vê yekê re bibe bersiv ev kampanyayeke çalak e û ez jî Afrikaya başûr di nava komeke mafê mirovan ên Kurd de beşdar dibim divê em bi qasê ku pêdivî pê heye kampanyayê mezin bikin derbarê paradigmayê rêber Apo de jî Fazella Muhammedî dibêje gelek kes derbarê felsefeya Öcalan de tiştek nizanin giring e ku mirov demokrasiyê kur û dewlementtir bike Parlamenterê Partiyê Şirnexê Mehmet Zekî İrmez tekildarê meşayekê Eylonê dê li Silopya bêle darxistin bank li gel kir ku bi hev re dengê aştiyê bilind bike. Yekê Eylonê roja aştiya cîhanê ye em ji wekî gelê botanê îsal em ê li Silopya li taxa Kizir bi meş em ê roja aşitiyê pêk bînin çira Silopya hûn dizanî li başûr AKP û MHP şerik mezin daye dest pê kirin ev salan e ev şer didome ji bo wê jî me got dengek ê Silopya bi gelê botanê bi navçew û navenda xwe ve hewceyek û dengek bilind ji bo aşitiyê pêk bîne şer xizaniye şer belengaziye şer kuştin e talanî ye sürgün e ji bo wê jî hewceyek û em aşitiyê mayînde bikin û aşitiyek ji bo erdnîgariya xwe ji bo gelê xwe ji bo gelê Kurd ji bo gelên bindest em pêk bînin û heta ku şerê li başûr nesekine li Tirkiye û Kurdistanê de jî aşitî pêk naye û desthilatdariya AKP û MHP bi şer xwe li îktidarê li desthilatdariyê digire ji bo wê gelek herî kes û bi taybetî gelê botanê gelê Silopya berê xwe bide Kizir saet 3 bi tevlîbûna hevserokê me de bi pêkeskîn bayındır em ê dengê xwe bilind ji bo aşitiye em ê pêk bînin û pêşberî şer û pêşberî û xizaniyê pêşberî bêdadiyê em ê bîjin aşitî pêşberî îxanet û tecrîtê jî em ê bêjin azadî em wek gelê Kurd her tim û daîm em nava perşer û personek mezin de dijîne em jî ev roj mere wateyek wê cudatir heye taybetî em bîjî botanê de rojhilata navîn de me Kurdar e em bîjî aşitî wek nan avê hemû gelên bindest em bîjî rojhilata navîn de aşitiyek mayînde çêbî ji bo wê çendê watebûna em bîjî wê rojê hemû gelê wek me gotî bin şer û persona de ev roj pîroziya wê ji me re mezin û girîng e jî ji bo wê çendê em wek botan Şirnex rojayekî Eylûnê em bîjî li Silopyayê daxuyaniyekî berqerar bidî û meşek pêk bînî Banga ji bo yekê Eylûnê dibe em li dijî şer xeta têkoşina hevpar birêxistin bikin. Hevseroka Dem Partiya İstanbulê Gonca Yangaz anî ziman ku Tirkiye sûcê li dijî şer dike û got Tirkiye bi hevkariya PDK Herêma Kurdistanê federe dagir dike. Wê jî hemû destkeftiyên gelê Kurd kirine bin metirsînî de. Gonca Yangaz destşankir ku desthilatdariya AKP MHP bi polîtikayên şer hebûna xwe diparêze û got em rastiya PDK jî dizanin ew her dem bûye alîgirên AKP. Divê PDK vê yekê baş bizane
Türkiye û AKP ne dostên wan e. Divê ev vê rastiyê bibînin PDK niha mîna faşîzma AKP MHP tevdigere. Gonca Yangaz got Tirkiye li Herêma Başûr ketin kuştinên kiryar nediyar û polîtikaya koçberiyê daye dest pê kirin. Rojnavan filan şehit dike Tirkiye sücê şer dike pêwîst e her beşên civakê dijî şer dengê xwe bilind bike. Gonca Yangaz herî dawî dibêje ev şerê taybet zirareke mezin dide gelên Tirkiye divê em xeta têkoşina hevpar xurt bikin. Lê pêşiya me yekê Êlûnê roja aştiya cîhanê ye em ev banka me ji bo hemû gelan e. Bila da kevin kolanan li dijî şer û ji bo avakirina aştiyê dengê xwe bilind bikin. Li girtîgehên Serhadê pêkanên salê nûhdî tên sepandin îzolasyona li ser girtîgan her ku diçe giran dibe. Komeliya Mafê Mirovan îhadeya şaxê Wanê têkildarê mijarê daxuyaniyek da çepemeniye. Serokê îhadeya Wanê Parêzer Mehmet Salî Coşkun têkildarê mijarê axivî Coşkun anî ziman ku bin pêkina mafan yê li girtîgehan gelekî zêde bûne û wiha dibêje. Hew tê dayîn têkiliya di nava girtiyan de bêqut kirin. Ev hatiye wê astê ku em jê re dibêjin tecîd. Li aliyê din mafên girtiyan yên tenduristiyê û rêyên din ên ragihandinê bi piranî tên bin pêkirin. Coşkun anî ziman ku di demên dawî de hewldanên qedexekirina zimanê Kurdî jî rû didin û ev bank li raya giştî kir. Ev fereseta ya Esad Oktay Yıldıran e û em li vê qet ne xerîbin. Coşkun di dewamê de dest şankir ku divê civak jî bi wijdanê nêzî vê meseleyê bibe û herkes hay ji vê tecrîtê hebe. Li girtîgeha Rihayê bin pêkina mafan berdan tuneye lê pirsîn û zext hene. Koordînatörê girtîgehaniyê ÖHD Rihayê Sabrî Güngen balk şanser bin pêkina mafan li girtîgeha Rihayê tîpa tê û got çavkaniya bin pêkina mafan li girtîgehan têcîta İmraliyê ye. Sabrî Güngen diyar kir ku li girtîgeha Rihayê tîpa tê gelek girtî hatine sürgünkirin û got sürgünkirin girtiyan cezakirina malbatan e. Ji ber ku girtiyan sürgünü girtîgehên geleke dûr dikin rewşa malbatan ya aborî jî ne baş e û nikarin biçin zarokên xwe bibînin. Ev jî di çarçova şerê taybet de tê kirin. Sabrî Güngen rewşa girtiyê xwe Şehrîban mîmkara weke mînak nîşanda û got Şehrîban mîmkara 3-4 salan li girtîgehê bi dermanan li ser piyan dimîne. Ji xwe baweke baş jî nayê derman kirin. Saziya tipa adlî jî raporek siyasî amade kir û got dikarê di girtîgehê de bimîne. Lê ew bi zorê daxive rewşa wê giran e û divê demil dest were berdan. Güngendan zanîn ku li girtîgehên gelek nexwe şêm bi vî rengê hene û divê teva werin berdan. Sabrî Güngen herî dawî dibêje ku bingeha hemû pirsgirêkên li girtîgehan têcida girankir ya li ser rêber Abdullah Öcalan e. Divê tecrîta dijî mirovaniyê demil dest pêra kirin. Tecrîta İmraliyê û li tevaya girtîgehan parçeyê ji pirsgirêka Kurd e ancak birakirina tecrîta li ser rêber Öcalan dikare bi dawî bibe. Serokê Eşîrên Şengalê gotin padê îradeyê me ya siyasî ye. Serokê Eşîrê qiraniyan Qidirê Hecî Mîrza diyar kir ku sedema girtina padê ji nebûna yekîtiyê Kurd ya êzidiyan e û gelê Kurd e. Ji bo ku em dubare fermanan nebînin divê herkes xwe berpirsiyar ve axa xwe bibîne. Endamê desteya eşyarî Bereket Osman jî padê weke îradeya siyasî ya êzidiyan binav kir û got me xwe ji saya rêber Apo şehîdan garî rêxistin bikin saziyên xwe ava bikin û ji bindestiyan derbikevin. Em êdî planên dijmin qebûl nakin. Me ji bo îradeya xwe ya siyasî ji padê re ava kiriye. Lê bi plana Barzanî û Dewleta Tirk hatiye girtin. Divê herkes bizane wê nekaribin bi girtina padê pêşî li têkoşîna me bigirin û dawî li berxwedana me bînin. Ji Serokêşîrên êzidiyan Xelef Silo jî da zanîn ku Iraq di berjewendiyên êzidiyan de kar nake û got padê temsîliya me dikir li Iraqê padê girt. Ev biryar bi armanca ku mafê êzidiyên ji destê wan bigirin hatiye dayîn. Li ciyê ku padê bigirin bila biçin wan kesan bigirin ku bûne sedema fermana ser civaka me. Kurdistanê û dostên wan ên ku bi banga navenda Civaka Demokratîka Kurdistanê li qada Sîn Gamen ya li pêşiya Parlamentoya Atineyê li hev civiyan qetilkirina rojnama wan Gülistan Tara û Hêro Bahatîn û qetilkirina sivîlan a li bajarê Qamişloyê Rojavayê ji aliyê Dewleta Tirk ve protesto kirin. Di çalakiyê de İsmet Akkurt li ser navê navenda Çandê Kurd axivî.
Wariya xwe berdewam dike. Navenda şerê cîhanê yê sêyemîn jî Kurdistan e. Dijmin bi taybetî dewleta Tirk dixwaze ji krîza kaosa derketiye îstîfade bike û tevgera azadiya Kurdistanê tasfiye bike. Yani gelê Kurd tune bike. Hemû hesabê wî li ser vî esasiye. Ji bo vê karibe bike li dinyayê çi derî heye diçe li wan deriya dixe li pêş wan çok deytîne. Tenê tiştek dixwaze. Dêje ji bo ez karibim Kurda qir bikim piştgiriya me bikin, alîkariya me bikin. Li gor vê heqîqetê gere em jî xwe amade bikin. Heval dişopînin. Yani ji bo heqîqetê li Kurdistanê tê jiyan kirin. Rastiya li Kurdistanê tê jiyan kirin. Dinya pê nehse êrişê hevalê me rojnamevan dike. Sureta heval Gulistan destê o de ye. Heval Herod destê o de ye. Çima wan hedef girtin, çima wan qetil kirin. Ji bo tiştê li Kurdistanê diqewime kes pê nehse wan qetil kirin. Li hember gerîlla çekin qedexekirî bikartîne. Silahên wek gel karê dikeve ser milê me pêk bînin, bawer bikin de krîz û kaosa şerê sêyemîn yê cîhanê de em ê karibin xwe azad bikin, welatê xwe azad bikin. Lê tabî Dadgeha İranê Melaya Kurd bi 15 mehan ceza kir tora mafê mirvana Kurdistanê bi daxuyaneke ragihand ku dadgeha Ewkaf ya bajarê Hemedanê Melaya Kurd Sabir Quda Murad bi 15 mehan ceza kiriye. Torê destşankir ku ceze bi bahaneya propagandeya dijî desthilatdariyê li Mela Sabir hatiye birîn û ceza jî biriya telefonê jê re hatiye ragihandin. Mela Sabir sala borî jî ji ber piştgiriyê dabû serildana jin jiyan azadî bi 7 rojan hatibû ceza kirin. Değerişa Amerika û Iraqê de 15 çeteyên Daişê hatin kuştin. Fermandarî hêzên navendiya Amerîkayê CENTCOM di daxuyaniyê de eşkere kir ku îro li Rojavayê Iraqê di encama êrişek hevbeş a wan û hêzên Iraqê de 15 çeteyên Daişê hatine kuştin. Di daxuyanê de hat diyarkirin ku gelekçek, bombe û rextên xwetaqandinê li ser wan çeteyan hatine dîtin. Herwa di daxuyanê de hatiye gotin ku çeteyên Daişê gefek berdewamîn li ser herêmê hevpeymanên wan ji ber wê ew ê li gel hêzên Iraqê de şerê ji bo tunekina Daişê berdewam bikin. Belê godan jemen û çênîr û pêşkeş